Her girêdayî geştina hêzên zêrevanên sinorî ji bo gundê Hirorê û nahiya Kanê Mazê bi taybetî jî û ev destêwerdanên vê dumayekê yên PKK li navçeyê bi giştî bi taybetî jî yên Şingalê kirîn em birawestîn ka êdî hatina van hêzan dê çend bine rêgirî li beramberî PKK û çareserkirina pirsa sinûran destêwerdanên heta hêzên welatên hevsinûr digel Iraqê û Herêma Kurdistanê ku êdî sinûrek bête danan, welatiyên sivîl û serweriya axa Herêma Kurdistanê parastî be, wê Berêz Rêvîng Hirûrî, Serokê Komîteya Pêşmerge li Parlamentoya Kurdistanê ji Dihokê digel me de be. Berêz Rêvîng ev dema ya baş dore, li destpêkê behsa ev evrokê hatiye kirin, êdî ev xala te zêde kirin giştî weke tê behskirin. Wê navçeyê digel navçeya Sindiya jî teqrîben bine sîh xal. Dê bite rêgirek li beramberî pkk yan jî pkk bi tiştekî wisa ne rawesta, wekî ka çawa li beramberî artêşa Iraqê li Şingalê şer kirîn, wan navçeya jî şer bête kirin. Tu zanê kêşeya sinora kêşeke geleke mezin e bi rastî. Şeret nabeyna çekdarên PKK û hikûmeta Tirkiye de demekî dirêj e bûye behaneye ku bi seda gundên Kurdistanê hatine çolkirin, bi seda xelkê wan derbider bûye. Li gel vêrê jî ne bi tenê di gund, wan gunda de eger behsê Menteqa an jî parêzgeha Duhokê bikîn zêdeyî 300 gund hatine hatine çolkirin. Ev gunde hemî her gundekê qutabxanek lê bû, her gundekê dêrek yan mizgeftek lê bû, her gundekî çendîn cihên şîn û wariyê teng. Ev hemî bi rastî berkefta vî şerî berkefteka gelek geleka malwêranî ye yê henda sal e jî. Ev xalên sinorî yên têne dananê bi xwe jî li gorî destûrê Iraqê hêzên pasewanên sinorî yên ser bi Wezareta Navxwe ya ya Hikûmeta Federal ve erkê wan e sinora biparêzin. Berê li Kurdistanê jî me sê lîwayên pasewanên sinoriyê teyîn. Eva em dibînî li menteqa Badînan an jî li parêzgeha Duhokê ku ya ji par were ev xalên têne danan hem ji menteqên şeranişê û heta bên Xwelikanî masê bi din we jî amaje pê da ku jimareka zor a van xala hatiye dananê. Eger nebîte rêgirî jî li PKK'ê belê bûye bûye cihê mitmana xelkekî. Yanî ew xelk dişên êdî ew cihê lê pasewanên sinorî bingehê xwe daninê bi rengekî baş danin û çavdêriyeka baş a wê deverê dikin. Mitmane bo wî xelkî çêdibîtin ku bişên Êdî biçine nav gundê xwe û hatin û çûnê di gunda de bikin. Mixabin zorbeya wan gunda çol bûne, xelkê de nemaye. Belê gelek cihê man gereke dîsan jî hemahengiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel ya ya li gel Bexdayê ku mîlakê van hêzên pasewanî zêde bikin û bişên zêdetirê biçine wan xalayên pişt wan gunda danin. Ev gundên xelkê wan hinde ca bo avdana çin û tên û mixabinî her carê jî dikevine ber Hêriş û topbaranên leşkerê Tirkiya bi behaneya çekdarên pkk yan çekdarên pkk dê çine dorên gundekî çend fîşekeka havêne qereqoleka Tirkiya yan bingehekê wan û dê bîte eger hindê ku Tirkiya jî leşkerin caba wan biden û li wêrê jî her xelkê me dibîte qurban. Yanî kirêtiya vî şerî Eve ye, me ne dijminahî digel wa ye yan digel wa ye. Bes eve şerekî bêwijdanane ye, dûrî me ye. Ne me çi ne hikûmeta Herêma Kurdistanê û ne xelkê deverê ji bilî bûyîne qurbanî hîç beşekî vî şerî nînin. Bi rastî ya me jî xemxoriya me bo vî xelkî ye, yanî dilsojiya me bo xelkê Herêma Kurdistanê ye. Bûyîne qurbanî vî şerî bi rastî Guneheka gelek geleka mezin e, bûye bargiraniyek çolbûna gunda, bûye bargiraniyek li ser li ser bajêr re jî li ser van komelgeha xelkê wa gunda yanî tesîreka mezin li abora xelkê kiriye, bingehê aboriyê yê xelkê Kurdistanê li gunda bi rastî hemî li ser wan çiya bû. Berêz Rêvîng te êmaja pindê kir meselen rengê danîna van xala yê yê zêrevanên yên Iraqî yên zêrevanên sinûrên Iraqî rengê xelk zor bite ve yanî zanyariya ku heye xelk bijit em tê zivrîne ve ser gundê xwe û bi taybetî jî ew 300 gundên hatine çolkirin ji ber metirsiyên hebûna PKK li wan navçeyê dî wetiye Tirkiye bête di nav wan gunda de yan jî êrişa bike mebesta min. Tu zanê dê dê bite rêgiriyek li leşkerê Tirkiya ku neêne xwartirê û dê bîte. Yanî ew ew hêzên pasewana li wan gunda têne danan dê bine hevalet gel xelkê wan gunda. Yanî ew xel dê zanin piştevaniyeke bo hey. Tensîqa hikûmeta Iraqê li gel hikûmeta Tirkiya bû hindê êdî xelkê yê sivîl nebite qurbanî. Merema ya me an ya hikûmeta Kurdistanê an ya hêzên pasewanên sinorî hemî eve ye ku ev cihe bêne girtin Xelkê sivîl nebine qurban. Îhtîmal heye heta hedekî baş yanî bi rastî bêbariya bo xelkê çêbûye hinda sal e ji van şer re hem ne mixabin em dê bêjîn heke vê gavê em behsê menteqa Nêrwe Rêkan bikin nêzîkî 127 gunda li wêrê ji piştî piştî Enfala yê hatîne çolkirin. Pkk li wê rê hakim bû. Xwezî pkk ew rê dabaye wî xelkî ku li ser gundê xwe jiyaban, hatiban, çoban, ivroke de belkey helwîstê wî xelkî jî yê bi rengekî dîtirê ba. Êdî ev e Tirk hatine wan devera jî. Em nizanîn ka êdî dê bine bine hokarê hindê ku xelk biçine wan gunda yan jî dê berdewamiya şerra tê de ya berdewam bîtin. Belê ku eger hat û pasawanên sinorî bêne zêdekirin û biçine wan menteqa jî Bêguman dê rêk vebîtin bo xelkî, xelk jî biçine wan gunda li pêngava êkê biçin avdan û karên xwe bikin û li pêngava duê jî gav bêne havêtin bo hindê ku xelk biçit zêdetirê di gunda de bimînt û niştecê bibin. Ew xala çavdêriyê û gelek xalê din wisa têne behskirin dê cêgîr û berdewam bin. Hîn taybetî jî weke serokên Komîta Pêşmerge li Parlamentoya Kurdistanê, yanî ez giştî Wezareta Pêşmerge bi xwe jî bêjim. Hemahengiya digel artêşa Iraqê û hêzên zêrevanên sinoriyan ya çawa ye meselen? Mebest çi ye ku dê cêgîr û berdewam bin? Belê. Tu zanî ev e xwe min amaje bi hindê da li gorey destûrê Iraqê hêzên pasawanên sinorî dê li xala pêşîn bin yanî li Li ser sinora bin dî fada pêşmerge û paşî li nava qesebe û bajêr re jî asayîş û polîs û eve têne dananê. Hemahengiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel Hikûmeta Iraqê ya hey ne bi tenê bo sinora, sinorê Îranê û yê Tirkiya û yê Sûriyê jî belkey, belkey bo van menteqê yê dabraw ji îdareya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo wêrê jî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rastî gelek ya ez Pê agehdar im wekû danûstandên me li gel Wezareta Pêşmerge dîsan parsal jî em li gel Lijna Asayîş û Bergiriya Perlemanê Iraqê li deverên sinora geriyayîn û me raportê di xwe danê. Gelek hikûmet ya rişt de li gel wêrê ku ev hêze taybet hêzên yên menteqên bêjîn valahiya emnî tê de çêbûy û DAIŞ lê ser hildaye. Li wêrê hindek lîwayên hevbeş bêne çêkirin. Dîsan jî li ser sinora jî li sinorê taybet Tirkiye û yê Îranê jî ev hêze bêne zêdekirin û pasewan bêne zêdekirin ku bişên zêdetir wan xala di nava gunda de li pişta gunda bigirin ne bi tenê li serê çiya jî bin belkî zêdetirê di nava gunda de bin. Berêz Rêv, ez yasayî em bêjim, baş e hikûmeta Iraqê yan jî hêzên zêrevanên Iraqê ku nûke ew xala evrûke hedanê. Yanî mafê bi karananî karanîna hêzê heye li beramberî PKK eger hat û nêzîkî wan be heta eger geşte yanî heddê kuştin û şerî jî wî wextê Herêma Kurdistanê dê çi bikin meselen beramberî vî tiştî. Yanî ew yasa yasayên ez bêjim mafê wê yekê heye? Tu belê. Tu zanê hêza leşkerî li her cihekî hêzeke xwedan çek e û ya hêzeke xweparastinê ye. Her cihê hêriş biçine ser ew çekê vê da xwe pê biparêzin. Wekû dîtirê ya diyar e yanî PKK heta ku nike îlana şerî nekiriye wan jî ne dijatiya hikûmeta Herêma Kurdistanê dike, dijatiya vê ezmûnê dike, dijatiya xelkê gunda dike, rêgiriyê dike. Bes em bi nimûnekê besît bînîn. Şerek nehatiye, şerek nehatiye îlankirin. Ez zanim me bes PKK bêt nêzîkî wan navçeyan bit, welatiyên sivîl lê ne, Tirkiye jî bît nêzîkî wan bi dal PKK bidit. Wî wextî hêza Iraqî çi bikit? Ew jî li PKK bidit yan jî dê li hêzê Tirkiyê bidit? Hêza Ne, bawer nakim. Heta ku nike hiç tiştekî wisa nîne ku şer îlana şerî bitin. Bes min gotî hêza leşkerî li her cihekî hêza xweparastinê ye. Her cihekî hêriş lê biçite ser heqê wan e xwe lê biparêzin. Bes bawer dikim nabeyna hikûmeta Iraqê û wek min amaje ducarkî jî pê da û hikûmeta Tirkiya jî ku wê rêkê den pasewanên sinorî zêdetirê nêzîkî sinorî bibin û zêdetirê nêzîkî wan xalên yên Tirkiya jî bibin bo hindê êminahiya gund û gundiya bête parastin. Bes bi her dimayekê teqrîben eva pkk dike ne bi axiftina min bi axiftina heta partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê yên Başûrê Kurdistanê her çend parçan eva pkk dike şer pê firotine bo nimûne şer firotine vê carê hêzên Iraqî jî hatîne li ser eger şerek çê bibe dê sê alî bi hema bi êkcar xelkê gundan nav vegerit tiştekî hosa yanî hest pê tê tekirin êdî xirabtir be sînaryoyeka di berjewendiya Kurdistanê de bibite sînaryoyeka xirabtir êdî zêdetir ew navçe bêne çolkirin. Çikî mebest hemî gela cara ji aliyê dujmina ve ew e navçe bêne çol kirin. Belê ez zanim. Belê. Vê gavê min got tiştekî wesê diyar nîne. Helwîstê wan partiyên Bakurê Kurdistanê helwîstekî gelekî kurdayetî bû, gelekî nîştîmanperwerî ye. Helwîstekî gelekî durist e. Yanî helwîstê Partiyên yên Başûr jî eynî helwîst e. Helwîstê Partî Demokratîk Kurdistan jî ev helwîste ye ku Tirkiye pkk maytê kirine dixwe ezmûna Herêma Kurdistanê de nekêtin. Eger li cihekî ye bes xwe nekete hakim tê de. Înkara ya hikûmeta Herêma Kurdistanê nekete. Nebite rêgir li ber gundiya gundî biçine nav milk û warên xwe. Eynî helwîstî li hemî cihekê heye bes vê gavê Şerekî muhtemel nîne, yanî şerekî sêqolî bête kirin, carê vê gavê tiştekî wesayê diyar nîne. Ne pkk îlana wî şerê kiriye û tenê şerê wan li gel Tirkiyeyê. Hikûmeta Iraqê jî bawer nakim vê gavê tiştekî wesa bête kirin û hemî gava jî hem Hikûmeta Herêma Kurdistanê hem cenabê Serok Barzanî şer heram kiriye, şer nabeyna Kurda de heram kiriye. Her çende PKK zor jî bê tam kirin bes dîsa jî Pêşmergê Kurdistanê xwe ragirtiye ku bi hîç rengekî nebine beşekî ji vî şerî. Şer nabeyna Tirkiye û leşkerê Tirkiye û hêzên PKK de ye. Qet hikûmeta Herêma Kurdistanê û ne Partî Demokratîk Kurdistan û ne hîç hêzeka Kurdistanî heta ku nike hewl dayne nebine beşekê ji vî şerî bilî wê jî gelek hewl jî dayne ku ev şere şerekî malwêranî ye hem bo xelkê Tirkiya hem bo PKK hem bo ceyşê Tirkiya jî ku gereke ev danûstandin bête çarekirin û PKK jî zêdetir behana Temam hindî weha jî hey. Planê bê yê dahatî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemahengî digel Hikûmeta Herêma yanê Hikûmeta Iraq, Hikûmeta Federalî çi ne ji bo zêdetir parastina sinûran? Pêngavê dahatî çi hene di rêkê de ji bo zêdetir xelk vegere ve navçeyê xwe? Belê. Tu zanê ya ya meha jî hey û siyaseta hikûmetê siyaseteke geleka aşkira û ya ron e. Îtîfaqiya li Şingarê hatiye kirin mînakeke ji wan yê ku li hemî cihên dîtirê jî bo hindê qet îlana şerî nekiriye ku biçin PKK li wêrê şer derbêxin. Bes daxwaza kirî ew hêzên hêzên ne şerî ne tu wêrê de nemînin. Eyne li deverên dîtirê jî yên Kurdistanê daxwaza daîmen Hikûmeta Herêma Kurdistanê Li gel hikûmeta Iraqê jî danûstandina dikin ku rêgiriyê li van hêzên layenên dîtirê bikin yên dervey sinora têne Kurdistanê ne ji bo şerê yanî hêrişê ji Kurdistanê nebene ne ser Îranê ne ser Tirkiya bo hindê bihane bo wan welata jî çênebin ku hêrişê bînne ser xelkê Kurdistanê û ser deverên yên Kurdnişîn an yên xelknişîn tê de. Hikûmeta Herêma Kurdistanê danûstandina digel Hikûmeta Federal a Iraqê dike. Hikûmeta Iraqê danûstandina digel Tirkiyê dike. Tirkiye digel Herêma Kurdistanê dike. Bes pirsgirêk û mişkîla mezin ew e em hemiyê li aqarekî PKK li aqarekê din. Yanî ne PKK danûstandina digel kesê dikit, ne kes çi digel PKK dirîn te xwarê bên danûstandinê bikin ji bo yanî ev pirsgirêke bi rê aştiyane bêne çareserkirin. Tiştekî wisa dê li dahatî hebe. Ez nizanim ka daxwaziyek ji PKK hatiye kirin. Çimkî ti cara me nedîtiye PKK digel kesê pirîn te xwar. Yan jî em ên qebîl nakîn. Hewlên Ne, ne, beleva jî Cenabê Serok Barzanî, Kak Nêçîrvan, Partiyên Başûrê Kurdistanê gelek hewlê dan bû. Hindê te dît heta li 2013 nêzîkbûnek jî çêbû di navbeyna di navbeyna PKK û ya Tirkiya de. Belê mixabin. Ew biryara hate danê tu wî demî de ku pkk hêzê dixwe ji Bakurê Kurdistanê vekêşîtin û hêzên xwe yê çekdar tê de nehêlin. Hingê hemî bi taybetî cenabê Serok Barzanî hewleke geleke mezin da ku şerê yê yê Tirkiye û pkk dûmahiyê pê bînin û û pkk jî wekû hizbeka ya sivîl hizbeke di welatekî de bi rêkên danûstandina û bi rêkên sindoqên dengdanê Bişite vî şerî digel Tirkiya û serkeftî yanî evêdiyeka tecrubeka geleka serkeftî jî bû. Bi rastî tîngê de parlamenterê xwe Kurda gelek li parlemanê yê Tirkiya zêde kirin. Belê hatina wan a Başûrê Kurdistanê de bi rastî eve pêngaveka geleka zêde bû, siyaseteka geleka nedurist e. Vê gavê jî hemî li ser wêrê ti rawestayne. Hikûmeta Iraqê jî gele car belkî danûstandin û li hinde ciha li gel pkk hebin jî belê dîsa jî ti rêka ragihandina xwe de hemî wexta wesa amajê pê diden ku pkk hêzeke divê çalakiyên xwe yên leşkerî di Başûrê Kurdistanê de rawestînê tun maytêkirinê jî Di di îdareya Herêma Kurdistanê de nekî tu belkî yê rêzê jî lê bigirin û hemî la jî hewl bidin di navbeyna wan û Tirkiya de danûstandin bêne kirin. Mixabin vê gavê her du la înkara ê ku du dikin û her du la jî nike dergehekî danûstandinê nevekiriye. Hikûmeta Tirkiya jî zêdetir Pkk bi xwe dikete bihane ku bêt li her çend yanî li dervey sinorên xwe jî bûye kêşeka eqlîmî ev e hem li başûr hem li rojava ku zêdetirê hêrişa bikete ser PKK û Tirkiya xelkê wê yanî wan qeyranê Ez jî li ser wê xalê birawestim berêz Rêvîng baş e. Yani hikûmeta Iraqî welew yanî heta eger zêrevana jî zêde bike xalên sinorî zêde bike. Bes bo çi bi cidî li beramberî Tirkiyê naraweste hindîke nav sinorê xwe ye her welatekê bi keyfa xwe ye çawa serederiyê digel parastina sinorê xwe dike. Bes bo çi hind bête pêş û bo çi hind topbaran ser sinorê nav Herêma Kurdistanê zêde lê bêt xwe eger PKK biçine nav axa wan de ew bi keyfa xwe ne çawa topbaranê bikin. Bes bo çi hikûmeta Iraqê heta nûke di vê meselê de kemterxem e. Yanî heta eger welatiyên sivîl jî nebine qurbanî bes Yanê malê xelkî, gundê xelkî wêran bîne. Kî dê wan qerebû kir carê? Tu zan tu zanê ev e me zor car ya gotî kêşeke gelek geleke mezin e. Belkî em jî gelek car dibêjin hikûmeta ya Bexdayê rolekî lawazê heye ji bo parastina sinora rolekî lawazê heye. Îtîfaqiyet nabeyna wan û Herêma Kurdistanê de dîsan gelek kêşeyê hene. Belê li gel wê rê jî kêşa Tirkiya wê wê behanê dide an wê daxwazê ji hikûmeta Iraqê dike. Sinorê xwe biparêzin em nayîne em nayîne di nav de. Heta ku nike hikûmeta Iraqê mixabin belkî ew qudret jî nebûye û ya cidî jî nebûye di wê meselê de ku hem danûstandin yan her rêkeka hebîtê li gel PKK jî ku zêdetirê bizavê wan sinûrdar bike taybet li wan menteqê di gelek xelk tê de dijîn boye rêgirî bo çona xelkê bo nav gundê wan. Eva dîtirê li ser helwîstê hikûmeta Iraqê mînêtin Enes Neşêm wê bersivê ji pêş wan ve bidem ku bo çî neya cidî ye belê ez jî dibêjim bi rastî neya cidî ye di vî warî de. Diviya ya cidîtir bîtin digel hikûmeta Tirkiye û digel PKK jî ku bibine pirek di navbeyna we de belkî rêge çare jî çêtirê bo xweş bibin. Rêz Rêvîng Hirûrî, Serokê Komîta Pêşmerge li Parlamentoya Kurdistanê ji Duhokên gel me de bûn. Gelek spas bû we.